Leyla Zana siyasetmedara Kurd di lîstika îro ya di navbera Amed Spor û Iğdır Sporê de amade dibe ku li Stadyuma Amed Sporê berêve diçe. Piştî ku di maçeke yaneya Bursa Sporê de Leyla Zana siyasetmedara Kurd rastî diruşmên nijadperestane hat, hate vexwendin bo maça yaneya Amed Sporê û biryar e ku tê de beşdar bibe. Biryara beşdarbûnê jî piştî şêwra bi rêveberên yaneya Amed Sporê re hate dayîn. Li gorî agehiyan Maşallah Deka nûçegihanê Rûdaw ji Amedê ku wergirtiye, Nahît Eren serokê yaneya Amed Sporê peyvendî bi Leyla Zana re kiriye û bi fermî ew vexwendiye bo beşdarîkirinê di maça navbera Amed Spor û Iğdır Sporê de ku biryara êvara îro Yekşembê 28 ê Kanûnê li Yarîgeha Amed Sporê bi rê ve biçe. Leyla Zana kêfxweşiya xwe bi vê vexwendinê aniye ziman û bi gotina bila em bi hev re bifikirin û bi hev re biryar bidin bersiv daye.